Pirsgirêka paqijiyê li nav bazara bajarê Girkêlekê didome, taybetî di dema helkeftiran de û ev rewş dîmeneke xirab ji bo bajêr derdixe holê. 47 karmendên paqijiyê çaredariya bajar de kar dikin û 5 maşîneyên taybet yên paqijker bi wan re dixebitin. Em wek karbendê şaredariyê rojana vê bazara bajêr paqij dikin. Lê mixabin, xwediyên firojgeha bi mer nealîkarin. Em li pêşiya firojgehên wan paqij dikin. Qirêjê didin hev û kom dikin. Bi rastî jî barekî gelek giran li ser milê me ye. Qirêja ku li nav bazarê dimîne ji aliyê ajalên berçîve û zarokên ku jê Sûdê dibînin belav dibe û ev yek jî pirsgirêkê mezintir dike û nexweşiyan jî zêdetir dike. Lê tiştê herî zordar ew e ku ev dîmen li ber çavê gelek kesan xwezayî ye û êdî nema bala wan dikişîne. Pirsgirêka paqijiyê li bajarê Girkêlekê ev zêdetirî ji 10 salaya çareser nebûye. Mixabin, ne şaredarî jî hemî pêdiviyan peyda dike û ne xelkên deverê jî wan re alîkarin. Ev dîmen ne dîmenekî şaristanî ye. Şaredariya bajêr ji dengê Amerîka re dibêje ku wan berî niha dirêya girandina pelikên nivîskîra û weşana li ser medyayê civakî ji firojkaran xwestiye ku bi wan re alîkar bin û her kes li ber firojgeha xwe berpirse. Lê armancên wan bi giştî pêk nehatine, loma jî ew neçarin ku şêwazên xwe bi kesên sûcdar re biguherînin. راستي محمو ريباز ما مشاهد محمو مكور نكر التزام نبو المجبور انها اجراءاته هشك حقي ايكو مخالفه بك ايكو بعض جناف دارات الجزيره ده هر كسكين مسؤوليه كان اخويا بيشات كان اخويا وجب بفنين اجراءات هشك مستهين بشتاعيدي ساعات خوش Ji bo ku keda van karmendan neyê hindakirin ji sazî û rûniştivanên deverê tê xwestin ku bi yek destî kar bikin ku bazara bajêr ciwantir û paqijtir xuya be û her kes xwe ji bo vê yekê berpirs bibîne. Jîro Mîtanî, Dengê Amerîka, Girkêlekê.